Temaşevanê hêja delem dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Dîlan girêdayê navça Kerboran çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em ê bisînî kemkîn em hev re gundê Dîlan bigerên temaşevanên hêja delem. Belê temaşevanên hêja û delal em nihol gundê Dîlan. Tişta baliya me kişand ev kelha he zemanê Roma de hatiye çêkirin. Yanî em dikarê bîjî 1000 salan e ev kelhe hatî çêkirin. Holî du qet e, sê qet e. Kuçên wê hinin kuçên vî dîwarê he hemû bîje tûnitî heye. Em ni birayê xwe ne. Mamo tu çawa nî tu baş î? Elhamdulillah xwedê ji te re be. Ez dikarim tarîxa wê ya vê gund ya gund. Ya gund tu ji me re bêje. Eşîrê me hatî tê de. Gundê Dîlan dîroka wê tê biko ji me re bêje. Gundê Dîlan Sîhan pêşê me ye. Sîhan. Belê. Sîhan kurê Mihê Mûsa ye ji gelî kur hatiye. Ji gelî kur hatiye li ber şêt berihkika hêt be berîka Sîhîn. Esere wî ya. Ew hatiye vê dê jî beriya wî jî sê çar mal tê de na. Ristemê Xilto heye. Emerê Kurêş heye. Ev tê de na. Îdî ew qeleha na sîhan zêde bûa. Em niha gundê me belkî 200 mal heye. Gundê me ji vê dê zêde bûye. Hemû yê sîhîn in. Bakuan jî ji wî sîhan ne. Sîhan kurekî heye digot Mihkê. Em hemû ji Mêhkê ne. Sîhan bapîrê me bû. Ev bavê heftaya digihê mij Sîhîn. Û Sîhan kurê bavê wî jî Mihê bû, Mihê Mûsa bû, li gelî kur hatiya. Pêşê wî jî Mîr Yaqûb ji Doxo Bazî hatiya, li gelî kur maya. Êdî hevdu kuştine çilo bû hatiye vê derê ew. Niha ez bavê heftaya me ji Sîhîn. Ev gund ev jî bapîrê me li gund bû, mezinê gund bû, eşîrtî hebû. Xanî wî hate şewitandin di ber mêrgê de. Rabû çû ji Midyatê birayê me Xristiyan anîn kel li hebû dîwarê wî ev kerê kevirê mezin ew hemû hebûn. Hema halo êdî wî aqit ev aqit çêkir. Aqit çêkir û jî emrê xwe tê derbas kir û êdî xela hatin û filan. Xira ev derce xira bû heta va sarê he jî hê em tê de bûn amên me ewe tê de bûn. Êdî got ev olayî çêbûn em hemû me gund berda a heta ve ke îro ev bavê heftaya sîhên em di vir de. Tu Kerboran dimînî an Herzex? El Kerboran dimeyînî. El Kerboran dimeyînim Mistefa û Ferîş her du biraziyê min in û ew ê he jî biraziyê min û hem xwarzî hem biraziya em ev gund jî hemû jî sulalek in. Êdî yek piçekî nêzîkî naxwe em hemû jî bavê hefta bavê pêncam dikin hevdu jê pê de mihke û li çi dibî. Erê xwedî. Pekî berê heve vî gundê de jiyan dikira pîşan û 40 sala ev gund xirab ye. Pîşo hî 40 sala sih salan yani nû tu çarê xirab ye ve sih sala xirab bî. Pîşo nû sih sala ev gundê he jiyanê heve ser çi bî? Jiya me heywanê me zehf bû. Pezê mêşin hebû, bizin hebûn, dewar hebû û rezê me jî hebûn. A canê me ser halo bû. Aşê me hebûn, aşê me binya germa vêna. Aşekî bapîrê min tenê hebû. Yê xwe bû mala wî bû. Û rezê me hebûn, pezê me hebûn, mêşin hebû, pezê mêşin û ser wilo bû. Yani xwezga wo roja ne xwezga rehetiya niho ne we? Xwezî bi hingê ama xweş bû Dîlan, navê wê Dîlan bû, em Dîlanî wilo xweş bû. Gundekî xweş bû, misafirperwer bû, merd bû, navê merdiya wa zehf bû. Û bapîrê me jî zilamekî mezin bû li vî memleketî bê kê Qasmê Dî Hacî Qasmê Dîlanî xelk nas dikî. Heta Xwedê lê be. Ya. Xwedê şerat be. Heta em şera cîlya heta bi deştê heta bi Sûrî miletê me çûye Sûrî direka girtine gotine em Dîlanî ne got ma Qasim hûn çi wîne got me mîne berdane ji wê dê direke direkê Sûrî. Wilo nav dengê hebû. Nav û dengê hewe ji xwe heye, vê misafirperwer heye, vê pêşwaziya hewe îro dayî me, em gelek keyfxweş bî, min ji xwe re got em direng mane hatî gundê Dîlan. Walla em jî me li programa û li televîzyonê me li çiqa çîka te digot. Çarşembe gunî, sêşembe gunî heya me ew saet zam dikir heta malwed meyzan. Îdî îro tu hatiye ber destê me em zehf keyfxweş bûne û mala te ava û em zehf serê me bilind bû bi we ku hûn hatin û ev dêrê he daye me û gundê me û pisma me me û em zehf keyfxweş bûne. Tu çawan î tu baş î? Ser serê me hatin hevalê Mehmet dengê Botanê. Tu sax bî. Navê te bi xêr? Navê me Abdullah Ertaş e. Birayê Abdullah tu çawan î tu baş î? Ser serê me ser çavan hatin hevalê Mehmet dengê Botanê em gelek silav û hurmeta ji we re dikin. Em gelekî ji we keyfxweş dibin. Tu her hebî tu gel sax bî em spasiya te dikî em jî keyfxweş bî gundê Dîlan ev pêşwaziya hewe îro dayî me hûn her hebîn. Ser çavan ser serê me hatin. Rojên di hewe çawa dibû ya berê vî gundê de îro çawan in tu ji me re behsa gund bikî. El vî gundî çêbûma hevalê Mehmet. Ew xaniyê henêkê ev tû heye dareke mezin e ya viyalî. Ew ê du qet. Ew ê du qet ez wî xanî de çêbûma. Ez li wê dê hatime dinyayê. Vêca tu holê sorî û spî, tu ne wayê Kurdayî jî, tu wayê Rûsyayî. Ê niha xalê hawa xalê min e, xalê min jî sor e. Erê Xwedê em xalê min jî sor e, bavê min ba ew jî sor bûn. Belê. Hûn hemî sor î. Em hemû zaten vî gundî de ti kesî xerîb nîne. Yên holê mehdên wa sor gelê ûlo dere ez dibînim. Ê ne sulala me ji Axrê Doğu Beyazîtê hatiye. Mîr Aqûb Mîr Aqûb Axrê Doğu Beyazîtê em hatine me xwe li gundekî Omerika girtiye. Dibê li wê dê berê Silêmanî hebûn. Nexwe hûn mîrên Serhedê ne. Em mîrê Serhedê ne. Li Serhedê jî Elîka eşîretî heye. Li deştê Elîka eşîretî heye. Li Torê çar gundê me li vê dê hene. Çend gundên Elîka hene? Çend gundê Elîka Xwedê divê zor. Yên tê bîra te mesela. Yê tê bîra min ev sirayê wa bêjim. Gelek ez. Xwe hema kî jî hat bîra te û kî jî heve meş bî jî ki bila lêborîna xwe em dixwazin ji temaşevanan. Pêşiya me ji gelî kur hatiye. Em ji Mîr Aqûb hatiye gelî kur em li wê dê îdî dalmîş bûne. Dîlan heye, Gurîze heye, Bakwan heye, gelî kur heye. Li Xirabê Tuwa heye, Zergwîza Xwar heye, Zergwîza Banî heye, Sivik heye, Xirab Reşkê heye, Dikî heye, Pelîsî heye, Zengilok heye, Gijalê Sofî Îbrahîmê Gijalê zaten gelekî meşhûr e. Sofî Îbrahîmê Gijalê ew jî û Elîkayê me gelek li serê avê Nibilê, Miqrê, Hevêrê ev her sê jî hene. Li çi bû navê Eskîfê li wê de jî Emînê Ehmed ew jî dengbêjek bû dibê Rema Rema yanî Rema ew jî pismamê me ne zemande çûne wê dirê. Xwedê çend gundê ma dî jî hene li Qiziltepa lê navê wa gunda niha nayê bîra min. Elîkî wê dê jî hene. Elîkî li wê dê jî hene. Elîkî li Serhedê wa jî hene. Gelekî yanî Elîkî çûne bin xetê zeman de mesela kura pê bavê min wa ew çendek mesela gotî bin xetê zemanê xelayê wa de çûne. Û wekî dîtir ez çawa bêjim di vî gundî de çar pênc bav in. Yanî Ti kesî xerîb di vî gundê de nîn em tev pismamê hevdû ne û ez spasî te dikim ser çava hatin tiştekî dî ku ez bêjim. Tu sax bî em spasê te dikim û nebe gundên Elîgê hemî te anî ziman. Tu her hebî deng û dilê te sax be em spasiya te dikî ev pêşwaziya îro gundê Dîlan dayî me hûn her hebî. Ez gelekê spas dikim. Rehme li dê bavê te, Xwedê ji we razî bê. Li ser çavê min hatin. Belê temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe gundê Dîlan girêdayê Kerboran çend nêrînên miletên gundê Dîlan em ê bisînî. Momo tu çawa nî, tu baş î? Baş im, rehma Xwedê Teala dê bavê te bê, ji wê dê heta vê dê tu tevlû qehremanê xwe qehremanê xwe û ser çavê min hatin. Ev de gundê Dîlan e. Navê te bi xêr, tu xwe bidî Navê min Mala Tahirê Dîlanî, ez ji te re bêjim yê Emerê Îsê Îsayê mesela wêjin wilo sulaleta xwe mêka yê Hisên Hisênê Ehmedê ê Evdikîmê Birhê Birhê Ehmed Ehmedê Îsko Îsko Adîkê Adîkê Doşo Doşoyê Miho Mihoyê Mûsa Mûsayê Elî Enter Şahê Mîr Aqûb Zuriyeta Sormalî Paşa. Em ji Doxo Beyazîdê em hatine vî welatî. Ji Doxo Beyazîdê em hatine em çûne çûne Elîkî. Ne telefon nahêle. Te heft bapîr û kalik û pîrî gotin telefon nahêle em xwe şev safî bikî. Ko çi ye ke em dika cewab wê bidî? Ne eyb çêbî holê o ne? Eyb e bila eyb. Ne waya? Belê. Hebêje du sal te ger. Belê kerem ka. Ez ez serî pê pê dîsa. Ev gundê he. Ev gundê henê. Kîj dîr salê hatiye avakirin? Kî salê xirab bûye? Ev gundê henê tê bî mesela nayê bîra min ev gund wextê hê zemanê em bêjin Nusleta Elî Eliyê mesela Şahê Mîr Aqûb zuriyeta Surmelî Paşa Doxû Beyazîdê hatiye vî welatî ji wê derê goç kiriye hatiye Werzikê li Werzikê li wê dê hatiye li wê dê rûniştiye li wê derê maya piştî wêna re Wextê ku hicreta wî na ya Elî kalkê me em bêjin ecdadê me hatiya ez ji te re bêjim na. Ka bide min wê telefonê deqecê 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 bisekine deqecê momo em binîn ojî ne min got te comê yê li me bigerê me re hesis ki deqecê misade bike mêvanên hêjo telefon nahêle ez ê birîne ka ev çi yê ke. Alo Alo. Em ê bigirî. Em ê girin, ne em ê girin. Em ê girin. Em ê bigem û ev xwe em hev di safî nakî. Xwedê xebera te ne safî nakin. Eh, belê. Girtî. Belê esasê Elî ji Doxû Beyazê dê munaqişe ketiye neqebêna wî û ayla wî de heke çim qamê de li wê dê hucret bikê ji Doxû Beyazê dê tê Tê Werzikê gundekî cem gelî ku re li wê dê tê wê derê piştî wê nana miletê wî jî dûr dikevê. Li wê dê çi dike ne bê ez mîra qûbim yan ez paşa me tiştekî wilo me diçê ber garana wê derê. Piştî miletê wî dûr dikevê dê bê Elî begê hatiye vê derê. Dibê Elî beg wela çi Mîr Aqûbkê gavanê li vê derê yani Mîr Aqûb a ew dibê malûma ew dibê wela Aqûbkê gavan e li vê derê. Piştî wextê ku pê dihesihin mêzên ku însanekî mezin û qenc û taza li wê dê rabê şikefta Mîr Aqûb didiyê del gelî kur. Piştî ku li gelî kur didê wîna li wê dê yeleşmîşî li wê derê dibê piştî nusleta wîna ya Elî û nisleta wî zêde dibe, li vê derê jî em bêjin çar gundê me li vê dê Gelî, Kur, Dîlan, Gurîza, Bakwan. Li vê derê hucret dike, hinek diçine deştê jî, xirabê tiwa, pelîsiyê dikî, zengilok, emêrîn, bêdar û ez ji te re bêjim û Şêx Hesen û xirabê reş, xirab reşkê hinek diçine vê derê û ji serê ava reş jî Miqrê û Nebilê Hevêrê jî ev eşîre hinek diçine wê derê û hinek jî diçine Mêrdînê mala Çelqê ji te re bêjim Misûriyê û ji wê de heta Dêrka Çiyayê Mazî ez ji te re bêjim Belfis û Tarîn û çend gundek li wê derê jî heye û hinek tavê jî ne şikefte Piracê. Jiyana vî gundî jî jiyanek wê hevalê min î bi rûmet. Jiyana vî gundî însanekî wilo gundekî xweş bû. Gundekî wilo em bêjin wextê mêvanê wa tahtin mêvanê xwe ve de jî zehfa wilo serfiraz bûn û zehfa qedr û qîmetê wa dibînî ev çiyayî henê gotî dibînî çiyakî wilo bû çiyakî ji weke gotibêjê refekî refekî refa bû yanî weke gotibêjê hêlîneka ji hêlîna bû. Ev hêlîne henê wilo malûma tê de nikarin em bêjin Ked û koda vî gundî zehf hebû. Em bêjin her maleke ji vî gundî jî bedelê wana jî zehf in. Hinek di do, hinek sê, hinek çar jî ji vî gundî jî em bêjin çûna ser mesela vê dawa henê. Ev dawa henê jî piştî vê ne re. Sala 1993 ev gund xirab. 1993 xirabî. Li vê derê ev gundî henê jî piştî vê ne re çendek di vê de dihatina kuştin jî şehadeta xwe dan û hinek jî piştî vê ne re heft însanê dîtir jî bûrin winda kirin. Û ji vê derê goç bûn piştî wê nara. Hinek li vê derê derketin, hinek Stenbolê derketin û hinek Cizîrê derketin û hinek wisa saîda weke ti pencek nak ti li erdê bidê û belav bû miletê herêmê. Îro em niha nizanin. Heta em îro em hevdû gon bibînin jî em hevdû jî nas nakin. Em naskirina wêna nayê ev gundê henê jî bedelekî xwe yê xweşik jî em bêjin bedelekê xwe da. Bi dilê xwe jî em ne poşman in wêna da. Piştî wêna re îro malima ya welatekî bû. Ev welatê henê jî welatekî zehfî bi rûmet bû. Piştî wêna re di wêna de ev gund jî xira bû. Di not û sisiya de hemû ji xwe goçber bûn, hemû perîşan bûn û jiyana wan jiyaneke wilo nexweş çêbû ji wan re. Li wê derê de hinek heta birçîbûn nanê xwarina wa şêvê şêva wa bi şêvê jî xwarina wan nema. Yanî wil qasî wilo qasî ku perîşan bûn û yê ku îşkenceya xwe xwar û yê ku lêdana xwe xwar û yê ku wesayî re. Tiştê ku li hate serê vî gundî ne ku yanî karin her derê jî min bipirsin vî gundê xuya xwe xwar. Wek ku çawa xwê bixwê û avê ser de nekê. Jiyana vî gundî jiyaneke wilo zehfe bi rûmet bû, jiyaneke wilo zehfe qend bû piştî wê nare ew jiyan hemû bi carekê de bere tev bû çûbû. Hema elhemdulillah dîsa gotî xwe nas kirin nebûne wek em bêjin xiyanê vî miletê hene jî û her kesekî jî ji ser serefa xwe û hesiyeta xwe man. Îdî kerem ke tiştê gotibê jî ez karim cewaban bidim. Tu her hebî em spasiya te dî. Ev orî kariya îro heve doyê me gundê Dîlan. Ez derdê heve nebîne. Îşela pêşerojê de rojên xweş, rojên geş û rojên azad em hemî tewayên Kurdistanê de bibînî û tu her hebî xatirê te. Serçavê min li wê derê tu û her du qehremanê xwe we ji te re bêjim, Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusran. Înşallahu teala bi izna Rebî Alemî ev tengaya hanî yê bê ferahî ke ku yê derkevê û ji piştî wê na re geya jî di bin kevira de namênê ya weke gotî ya hevalê min î bi rûmetî got tu vê xizmeta hanê dikê tevlî hova her du hevalê ma beyana weke gotî difî dana got tu roj tu saet bi saet Bi lingê bi lingê xwe gotê digerihê û tu li vî welatê henê ev dil û can we hemû ji we pîroz dikim. Ev fedekada karê ku hûn dikin wê fedekariya we jî ev dil û can dîsa we pîroz dikim. Ev tiştekî wilo qudsal e, tiştekî wilo bi şeref e û tiştekî bi xêrî ye. Ev a ku hûn dengê vî miletî hûn digihêne dinyayê û her kes derdê wî ne û fêm dike Û vî derdî wextê ku halê we çêkir, ev derdî li ber çava ye û bi çavê xwe tê dîtin. Ev her kes ye, ev şeref jî ne bê şerefa behra her kesî. Ev şerefa henê jî bi weqey behweke gotî dengê botan. Ev dengê botan meyzênim, Rebê alemê pê re bê û weke gotî milyakete pê re bin. Li her terefî û li her çarkoşê weke gotî li vî welatî digerihê. Qulekê jî nahêlê ez wana bi dil û can we pîroz kim û ev her du qîskê ku henê wilo weke gotî di fîdana û wê ew ew canê xwe fedayî vî miletê henê kir ez wana jî pîroz dikim ez bêjin û ser serê min û ser çavê min hatin û dilekî xweşî û dewamî neşî Rebbê min ser vî miletê henê de bênê û ez ez havê karim karim bêjin tiştê gotibê ez karim ca cewab bidim. Sax bê spas. Tu çawan î? Tu baş î? Baş î, hûn baş bin, ser çava hatî. Sax bî. Navê te bi xêr? Fatma. Xwişka Fatma rojê te çawa dimeşe gundê Dîlan de? Fatma çilo bû, zehmet bû, pez bû, dewar bû, çol bû, çiya bû, xira bû, kes ser me nasekinê û lazim e ev der ava bibin, her tiştê weke ededê çê. Tu ve çend sal e hatî vê dê? Xwedê çû mayî wan li 17 18 sala ma. Ve 17 sala tu mayî tu dîsa hatî. Ev 11 sal in ez hatime jî. Ser çava hatî. Kerboranim û çiqas têm serê çiqas têm du rojan dimînim rojekê dimînim keyfa me ji vada re tê ev der xweş in û. Yanî tu neyê gundê xwe sebrê te nayê. A wala ez têm. Ha îro du roj ez ji vir çûma. Wala sê roja mam. Bice te sehkî em hatî tu îro me ve hatî. A wala ji hê hê nîvro nebû ez hatima. Tu ser çava hatî. Berê rojên hevê de çawa dibûre tu ji me re behsa berê bikî. Dê berê halo bû, paleyî bû, rez bûn, aşal ber şêt bûn. Yanî wî zemanî zor bû li hema xweş bû. Mihov êvara çêlekê xwe dotin, pezê xwe dot, mihov çû bêriyê, mama wî şêt kir, me dim şêt kir, xweş bû. Keyfa dîlan xweş bû êvara halva baneka direqisîn, dîlok digotin, her tişt digotin. Yanî zehf xweş bû. Lê niha xirabeya kes ser naseknê. Û hinek nahêlin û hinek têhlin û hinek diştexilin hinek naştexilin û ser dîlan. Yanî heqa her kes ser biştexilê. Bê bila weke va gunda ava wa derkevê, gundê wa jî weke va gunda ava bibê. Her der ev gund dîlan tenê maya. Dîlan tenê maya ev her çar nefs jî ya tê de ne feqîra. Yanî Ê tu jî ker boranî, tu jî were vêdî, ne tu nehatî. Cihê min nîne. Wala cihê Ez ê ez ê vî xoniyê he ev xoniyê kê bî? Yê Evdirehîm e çêkiye ça Elmanya rojgê nemetî do. Dayika min ê bê vê dirînê ne baş e. Ev e mixtar jî izin stand. Wala cihê min hebane ez ê min rexe mala mixtêr de û mala fêrişê de rûnişt ba ma. Pazê xwe jî bîne. Tê vê de jiyan bikî. Her yekê kehrekî din e min û va xilas. Mixtar hûn heye ke pazgê bidî gê. Ev tamam. Çend paz te divê ji te re îdare bikin? Wallah ez niza. Mesela çend pazê têr te bike? Hema yek jî bira nebê. Hema ku ez wer xweyî bikî. Erê hema ez wer me vir besa. Ê de xwe baş e. Sirê çiqasî stêm. A wallah stêm. Ev ev birayê Ferûşa got 12 paza me bidî. Maşallah wallah besin gelekin jî. Ne bes. Besin gelekin jî. Çêlek jî hûn dige. Melo hûn çêlek jî dige melo. Kişî çêleka nayê. Çêlek jî hûn dige. Ji bira mi. Tamam da tu hûn eve 12 pas çêbî hûn çêlek jî dige. Daka. Eve çêlek te jî çêbî. Çêbû bana halo serê va milka hemî kirbana xanî. Kom va pasê te çêbî. Hatibana pizê min jî çêbû. Va çêlek te jî çêbî ê were mola xwe donetî do ser. Kurane nedine min jî ez tême nav çavê da ez dimînim herot bakine min ez têm lê jî têm bahara têm her wehdî têm her wehdî keyfa me ji va da re tê rastî. Her hebî û tu gelê sobî em spasê te. Û ser çava hatîn û Xwedê ji we razî be îro dîlaniya hemiya hevdû dît û û hemî jî ser çava hatîn û bi xêr û xweşî û tu jî bigihê malika xwe û ilêm taqîbê li te dikên û Aha. Hûn berê vê de dem hûn çan palehiyê hûn diçan ber bêrî hewe stiran nagotan hevro. Belê wela heçê heçê zanîbane di stiran de jî. Ev ji mehdê te jî yê dengbêje tê kê î vê î Xwedê ez nizanim. Xwedê ez nizanim. Welleh ez nizanim. Hîç ez nizanim. Wextê dest wî zemanî. Hevala te zanibîje. Xwedê ez nizanim. Hiç ez negotiye. Şüphetiye vaciyê me rengê wê de jî bibêje. Em wilo nizanin. Lê em diçûne paleyî. Tu çawa nê tu Başim bi çav bê sax bê Xwedê ji te razî bê yeka bû çawa navêm Hatice. Xwişka Hatice rojên te çawa dimeşiya vê gundê de pîşiyan û. Baş bû va veyan ha va sala me rezîlî dît me derbas kir lê va sala baş e xweş e hemdullah xweş em derbas dikin tenî bi ser hewîn derbas dikin xweş e. Saz bê rehmet lê bavê te. Tu jî ji kerem bon dimînî an tu vê de dimînî? Dê em li cayê bê li Herzak bûn em li vir dirûn em neçûne key boran belê em li Herzak bûn. Tu ji Herzak tu niha li gund de yî? Em niha li gund de dirûnihin. Eve çend sal e hûn hatî gundê Dîlan? Kete sala 11 de em li gund dirûnihin. Bo 11 salên her rojên heve ço dibûre xweş ne. Xwedê ewil me rezilî derbas kir lê niha xweş elhemdulillah em xweş derbas dikin. Ey xweş derbas dikin heywanê me heye û zarokê me çûne berê xweş em derbas dikin baş e tedî. Em dixwazin ku milet dîsê werê em ji xwe re wilo keyf û derbas bikin xweşî der birûnin û sehbeta xwe bikin wilo yanî. Ê te sax bê Xwedê ji te razî bê. Xweşî huzîrê bide xatirê te xwişka min. Çavê min ser serê min gelek spas dikim gelek teşekkür dikim malê ava. Tu çawa nî? Tu baş î? Ez baş im, gelek sax bê, hûn bi xêr hatin. Keyfa te, rewşa te? Gelek sax bê, ez baş im, hemû hûn baş bin. Navê te bi xêr? Gulîstan. Heval Gulîstan, roja te çawa dimeşî? Roja me gelek keyfxweşî derbas dibe, gelek xweş e ev der, gundê me, welatê me. Ve çend sal e tu gundê Dîlan de? Eva 12 sal in, em şeze hatîn gundê xwe ava bikin, erê. Wallah gundê he gelek xweş e jî, ne we? Gelek xweş e. Hûn çi xweyî ki vê de? Mihin, pazin? Em sal xweyî dikin, me beriya niha me meh xweyî dikirin, niha kê em bizina çêleka xweyî dikin. Bêjo bêrîvanî xweş e û ne xweş e? Bêrîvanî piçekî zor e lê xweş e, keyfxweş e, erê. Rojê mû çawa dibû mû nizanim. Belê walla erê îş piçekî zor e lê derbas dibê. Derbas dibê. Erê belê. Îca bila tu her hebî heval Gulistan tu bibînî xêr û xweşî de û em spasiya hewetkî vê pêşwaziya he tu her dem xêr û xweşî de bî. Ser çava hatin. Sax bî spas. Berî temaşevanê cem dengê botan ked û xebatê xwe hatine. Navça Kerboran em gundê Dîlan in. Mamostê min ê hêja û delal Qoma Herzex navê xwe herfên zêrîn dîrokê de û Kurdistanê de hiliştî. Ev e cara di duê ye îsal dibe mêvanê min. Ez gelek keyfxweş im. Mamostê min ê ezîz û delal îro hevala me Xelat li gerewê em neşkênandî tu hatî tu her hebî. Tu her bijî ji bona xatirê we û xebata we û kar û alîkariya we bi spasiya xwe dixwazin. Ê weke we her û her na dinyayê de ji me re sax bin. Ji bona xatirê Kirîvê min Mistefa, muxtarê gund û muxtarê me û Feyrûşa û melayê me yê vê dê. Em ji bona mêvanê wan a, misafirê wan a gundê Elîka ji bona xatirê timamê Elîkiya ya. Malbata Elîkiya û dostê me û hevalê me û arqedaşê me Dîlan gelek mêrxas û camêr jê derketina û ê emrê Xwedê kirin. Rehma Xwedê li wan mêrê qenc bê. Li wa îsanê baş e temîz bê xweyî civat û xweyî mêvan. Em spasiya xwe ji bona wa vî miletê me hemiya dixwazin ji bona xatirê bi tûnê miletê me û bi tûnê Elîkiya. Kerem ke mamoste. Ay Bêrîvanê tasa serê Bêrîvana min zêrîna ya ya ya. Û çawa pirpirkê tasê zêra xwe didimê zîvê sewadîne Ezê ji kirbê wa çavê te bê reşan û belak Derê li xurmê gunda hal û wextê min ê nîne Bêrîvanê Helê lê û lê Ax ez bêvanê û Dere deraba bila serê wê eşîra giran û li xurmê gunda bibê bi qurbanê bi heyranê ax bêrîvanê Ax ez bêvanê Ax Bêrîvanê Weyla delalê dilê min û tu wê çavê xwe veke ji girêka xewê. Û vaya heval û hogirê me yê berê xwe dana lê çiya van çiya. Derê tu wê hatî malê heka meşka te wê qulb û şîrê te wê tê ra rijiya. Tu wê bêje ya dê ya bor serê çiyayê sînekê. Derê çawa em ê ji xwe re kine kêf û henek û vayariya. Ax bêrîvanê û. Ax ez mêvanê Dere deraba bila serê wê eşîra giran û li xurmê gunda bibê bi qurbanê bi heyranê Ax ez mêvanê Ax torîvanê Hoppa! Ji bona xatirê Dîlanya ya. Ez dibêjim dibêjim Huner bedin deng bêjim. Ez kemaşê dibêjim. Ez dîlaniya re dibêjim. Ji dawetê re dibêjim. Huner medin deng bêjim. Min divê bi destê te bigirim. Govendê xwe te bêjim. Huner medin deng bêjim. Nizala bêbê çiya Xula baqê keziya Dosta min ji wî gundiya Em her na kumêliya Xwedê heqa me bênê Nava me kesê piya Yeka car ketim maçkê Weka qesrek cinnetê ji miya keta ji xwe diziya Ez dibêjim dibêjim Ji Dîlaniya re dibêjim Ji Elîkiya re dibêjim Ji Feyrûşa re dibêjim Mistefa re dibêjim Huner bedim de ez bêjim. Wey tu her hebî deng û dilê te sax be spasiya te dikim mamoste. Her bijî ji te re jî û ji malbata te re û ji heval û hevgirê te re vê çand û xebata te û alîkariya te di her saxbê nav me de û silav û rêz ji bo nava hemiya wê qemerevanê me hemiya bi spasiya xwe dixwazin. Tu her hebî deng û dilê te sax be. Û bi xêr hatin ser çava. Navê te bi xêr. Navê min Feyrûşa. Ez ya Hacî Ehmedê Îbrahîmê Qêsim im. Bawer bike Zelam û navê Feyrûşa. Min nehûlî navê deyşik û xweş Feyrûşa. Dengbêj heye Cizîra Botan. Feyrûşa jî Zelam min tu vê didinî got dîtî. Ev Feyrûşê mala Ristemê Zal e. Eslê xwe Şahê Ristemê Zal ji Îranê hatiye Farisca ye. Tu her hebî. Ne navê Kurdî ye Farisca ye. Ev nayê gelekî min jî taqîba wê kiriye we gelkî li dinyayê jî gereha ma. Tişta sona wê me fehm kirî paşdawiya wê ji wir ve hatiye. Şahê Ristemê Zal Gurzê Ristemê Zal heye. Li Îranê ye. Farisca ye yanî ne Kurdî ye jî û ne Tirkî ye jî Farisca ye. Îca ev navê he kê li te kir? Ev navê henî ez weke çi bêjim tabî bi zarokîtiya xwe li va de hinek miheqeq hengî Gundî hingî, miletê hingî gelkî di eziyetê de bû, di rezaletê de bû, te'bê de bû, çûn ji xwe re heta eboriya xwe bikin, diçûn li bitûnê dewleta digerihan, ez bêjim dayika bavê min li min kiriya ev nav û xaltî kewê heye wê li min kiriya ev nayê ji wir hatiya û em gelekî memnûn bûn ku hûn hatin, em gelkî pê keyfxweş in vêga em li biharê li benda we sekinî bûn, Piçkî germa belkî siqintî hebin jî me divê hûn me efû bikin em gelekî memnûn bûn û ji bo we em spas dikin û hûn her hebin em her wextî bo keyfxweş in. Tu sax bî. Bêje dema vê gundê de te jiyan dikir û jiyan hewa hingê pîşiyan û sih sala tu li vê dê bî zaten. Ne welê? Belê em bi xwe 89 ji vir derketine. Tu çûyî kî de bira? Em çûn Hezex. Ji berî Hezex jî em çûn dewleta em ji xwe re dixebitîn. Beriya hingî ev gund 59 49 mal bû. Hemî zaten malbatek bû. Teva pismamê hev bûn. Vî gundî jiyana we gişt li ser heywên bû. Pes xweyî dikirin. Ev Çiyayê xwarê gişa pas bûn, em şivantî me dikir, em lwa da bi şev û rol ber sewêl bûn, em ber şetê bota bûn, sewalê me lwa dira bû, li wir em diman, jiyana me piştî 80 û niha em ji vê dê malbata me derket, ema gund dawiya ku xira bûyî 93 xira bûwa, heyva yazdehê. Dawiya gund hingî derketine ji vê dirê. Li vê dê tabî gundî wî zemanî her kes giş birayê hev bûn. Yekî yekî mihvanekî wa hatibana, xwarina xwe ji mala cîrana jî anîbana, ew gundî dihatin tev de dixwarin nedigoyanî şermî nebû. Em tev ma wek malbatekê bûn yanî teve xwarina xwe tev de dixwarin. Îşila roja zûga dîsa hemî hûlê gundî bên gundê Dîlan de Hûn her dem rojên xwe yê xweş û geş û dîlanên xwe hûn gundê dîlan de pêşerojê de hûn vê dê de bibînî. Em gelekî bi alîkariya we teva. Û halo ku hûn vî gundî dina nas bûnî, em gelekî memnûn bûn ji bo we. Ji bo alîkariya ku we me re kirî we ev gund dayî naskirin, em gelekî spasiya we dikin. Û em gelek hîvîdar in jî em miletê me Ewropa jî pişkî sade kêmayiya me ava me heye nîna. Eva zaten sala 11 em ketin vir de. Gund 41 salî tiştkî wilo me xiraba. Vêca her keskî kesê çûyî Ewropa, kesê çûyî va Derêbanî ve va şehra va em gelekî em hîvîdar in, em bêjin di paşiya wextê xwe de gîs dîsa gundî wê werin li gundê xwe vegerin, em gelkî dîsa her û keyfxweş dibin wextê çiqa gundî werin em jî keyfxweş in ku hûn jî alîkariya me cardî bikin hal û me bigihê ne hevdû. Tu her hebî, tu gelê sax bî, em spasiya te dikî. Pêşiya nû 15 sal e ez çû gundê Hesana Silopya, tu kes gunda tunebî. 2010 bî. Me jî bernameyê çêkir ew gundê welê xweş û dewlemend niho nizîngî 60 heftî mala gundê Hesana ava bûye. Îşela ev gund jî holî heçiyên Ewropa yên Elmanya Bayeke şam şekire welat şirîntir e. Saet ya gundê xwe mona 2000 salên Elmanya, 1000 salên Belçîka, 1000 salên Ewropa. Yanî tu der newey axa mo, memleketê mo, der mo li jiyan kî, mo hatî dinyayê, tu der newey vê dê xweş e. Ez 97 çûma Rusya Ukrayna. Ez qelfe olarek me îşçî birin em çûne wa em xwe re me jiyana xwe dikir. Ez sê cara çûma Rusya çûma kar. Ez wê dê çûma Afganistan çûma kar. Min karîbû ez herim Ewropa feqet destê min ji vê axê nedibû û Elhezexê jî a niha Elhezexê cihê min heye jî feqet min navê ku ez gundê xwe berdim min divê bi tûnê eqrebayê min hevalê min gundiyê min werin gundê xwe em gelekî pê keyfxweş bibin gundê xwe û ez gelekî spas dikim ji bo wê hatina we û gelekî em keyfxweş in ku em pev dane dîtin û kesê ku li vê bernameyê bihesênê ji bo wê teva jî em gelekî spas dikin ji bo wê we jî û bo wa jî teva. Sax bê spasiya te tê bimînî xêrê xweş ye. Xweş gelek memnûn. Şevanên hêja em îro nib xwişkên xwe, birayên xwe yên gundê Dîlan in, girêdayê Kerboran. Ez baş dizanim yên ji vî gundê Dîlan koçber bî çûn xerîbiya metropola bajarên Ewropa dema holî dayikên me, birayên me, xwişkên me, zarokê dema Dîlan bibînin gundê Dîlan ez wa xemgîn dike. Ez baş dizanim. Tu der newê memleketê mo, axa mo, welatê mo şirîntir e. Ma newê lê birayê xwe. Weke te ye keko, tu gelekî bi xêratî, em memnûn bûn ji bo ku te em lev dane hevdû li vira, gelek spas dikin ji bo te. Em jî xemgîn in, mixabin eva em gelek jê ev gundê Dîlanî ku tu dibînê hemî famîlek in, malbateke tenê ne. Tê dibînê yanî eva 40 sala jev bela bûne herekî li xerîbiyê ne, hin jê mixabin dimirin jî em hevdû nabînin. Hin têne va gunda a niha gênc nin hatin biraziyê ma heq in em hevdû nas nakin. Nizanin ku em vê de ev reportaja ev gêncê çûn niha çendek ji wa jî biraziyê me bûn, me jî ew nas nekir, wa jî em nas nekir piştî çûn pê de. Mixabin me jî divê ku gelekî em lev bigihin hev saya we de û bi alîkariya we ku hûn hal û me lev digihêne hevdû em jî gelek memnûn in û em gelekî spas dikin ji bo we û silav û rêz ji dengê bota re em gelekî spas dikin. Sêdem gel spasiya hevetî ev pêşwaziya ê gund ê heve doyî me hûn her hebî hûn gel sax bî. Ev imkanê gote îro ev fedakariya te di qehremanê gotî bi sê hevalê xwe ve ewa got bost bost gav bi gav santêm santên got vê gora got tu dikê tu ji bona vî miletê henê tu dibidê naskirin weka miqamê çawa got dê welet qut bûbê ev dê welet bûna got halo qut bûwî tu vî miqamê henê bi ve imkanê xwe û bi vê zulm û zora henê û li ser vî neyarê û xedar. Got te wilo vê fedakariya xwe tu dikê, tu nizanî ka tê gihê malê an tu nagihê malê jî. Û ev tiştê henê jî çiko her tişt astengiyê got çêdibin. Her îmkaniya xwe jî te jî xwe de fedakariya vî miletê henê te kiriye. Got yek bi yek tu wana dengê wana digihênê hevdu. Ew ê got bi hesretê sala weke gotî bi heyva û bi roja ew ê bit û rojê tengayî de. Ew rojê got wilo bi îşkenca de got me dîtin. Ew rojê got wilo birçîbûnî got me dîtin. Bi carekê weke bi qamê got çawa Zarokeke ji dayika xwe çê bibê û ew ew dayika wî na ku winda bibê û ew pêçek û goleke miqamê ku di wê pêçeka xwe de bimînê û bê şîr û bê dayik bimînê. Yekî ereb jî divê na dibêje El ekradu êtîmid dunya gotiye mêrkê kurd sêwiyê dinyayê ye. Ew sêwiyê dinyayê îro bi saya serê weke te û va qehreman we qeremanê ku niha vê Çekan me kiçe me dikirin. Ez ji te re bêjim ez jî we dil û can ez we pîroz dikim. Ev îmkanê ku niha we dane me wa dulfetê xwe bi zor û zorariyê ku ûn tên û me dengê me digihêne her dera. Ez dil û can we hemû we pîroz dikim û ser sera û ser çava hatin. Îro weke ku miqamekî ku te her kesekî bi aîla xwe ve, bi eşîreta xwe ve, bi qebîla xwe ve ku îro her kes dengê me dike û her kes jî me ser vê rekrana hanê ku me dibîne. Ez wana jî Silafa cemî'ê wana jî ya dikim, ez bê dilê we înşellah bila şa bibe înşellah û nêgine her zemanê her wextê xwe înşellahu teala gotiye fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra înşellah ev tengaya ku we dîtî înşellah yê bê ferahîkik înşellah yê bibê serfirazîkik înşellah yê bibê azadîkik. Piştî wê nara Ev dinya ev na ya ji te re bêje Eddunya sicnul mu'mini cennetul kafirîn niha vê gavkê hepsa xwe me xwar înşellah înşellah cenneta me jî nêzîk bûa û înşellah serketina me jî nêzîk bûa tu jî tewl û qehremanê xwe ve û ser çavê me hatin û ser serê me hatin ev îmkanê we dane bi dil û canê jî we pîroz dikim û her wextê we bi xweşî bî. Sax bî spas. Bil temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe gundê Dîlan Girêdayê navça Kerboran em hatine dawiya bernama xwe. Pêşa rojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida, dîsa em mêvanê mala hewe ne, silam û rêşa re, xatirê hewe.